Li sirayê rawestiyayne. Lê vê carê babet yê cuda ye. Ev sedan pertûk hatîne danan û her xwendevanek dişêt perwe çendaneyekan helgirît. Ev çalakiye li Dihokê bi helkefta 23 Nîsanê Roja Cîhaniya Pertûkê hatiye rêkxistin. Rêkxerên çalakiyê dixwazin dîratiya di navbera pertûk û xwendevanî de kêm bikin. Pertûk werzişa mêşkî ye, egerekî serekî ye ji bo rewşenbîrkirinê û fêrbûnê. Lewma me hewl daye ev sala jî vê rojê sax kein ku bi hezarehan pertûk û bi sedan jîderên ciyawaz berdestî wan bikein û evan pertûka bê beramber pêşkêşî wan bikein ku bîte dergehî bo hindê bi rêka evan pêşangeh û evan pertûka ku roj bi rojê xwendevanê nî dirust bît û han bidein ku ev xwendina pertûkê jî bîte kiltûrek. Bê guman eger tu sehkê sal bi salê rêja pertûkên behdînî berev zêdebûnê ye û xwendevanê me yê genc jî tu sehkê yê roj bi rojê berev zêdebûnê ve ye bes em pêkolê bikin ku xwendevanê me bi herapitir vê gavê ew tiştê tênte wergêran dibît ne babetekê akademî bît yan babetekê zanistî bît ev jî em pêkolê bikin vê qonaxa bihêt em de hewla bidein ku ew babetê zanistî yê akademî pêxîne ber destê te û xwe fayde jê bînin. Bizavên nivêsîn û wergêranê li devera Badînan ta radeyekî berevpêş çûyne. Lê di beramber de amîrên zîrek û sosyal medyayê pitiriya demê xwendevanan dagîr kiriye. Lewma gencên Dihokê hevalîniya pertûkê di vî serdemî de pêtiviyeka mezin dizanin. Em ê serdemê teknolojiyê de dibêjin mobayîl bes e, laptop bes e. Heger tu rojane Parakê pertûkê nevedeyî di jiyana xwe de, bawer bike ew şexsiyeta te divêtin tu neşê di jiyana xwe de ava kî. Ew kesê di pertûka dinivîsin bi sedeha serboriyê teyn her pisyareka di mêşkê mirovî de dirist bîtin. Heger tu neşê îş kesê beramber jî bikey tu dişê qalibê pertûkê de bibînî. Yanî pertûk bersiva wan pisyara ye. Ev ê mêşkê mirovî de ku mirovî çêdibî cir'et jî nebî tişt kesekê bike. Yek ji xalên gelengên giring ew e ku eger kesek ku yê serkeftî bîtin enî xwe ji hevalîna pertûkê bi ber neketin ji ber ku hevalîna pertûkê di şexsiyetek û dî û di hindek bijin bîr û boçûnê dî li def mirovî zêde ketin ku ew kese bo nimûne pêngavê gelek baştir pavêjîtin û ew pêngavê tavêjîtin yanî ew pêngava bo wî tron bin û jiyan ber wî gelek asantir lê bêtin û hemî rêk li ber wî digirtî nebin teban ew kesê pertûkê dixînîtin û hevalîna pertûkê diketin hemî pêngav li ber wî gelek asan in ku dipişêtin seredêriyeke baş gel karên xwe gel kesên dewrûberên xwe di seredêriyeke baştir ketin. 23 Nîsanê Roja Cîhaniya Pertûkê li Dihokê bi çendîn çalakiyan hate saxkirin. Hemû li ser wê çendê tevran e ku pêtiviye gencê Kurd rêya xwendina derekî bigirît û xwe bi zanist û merîfetê pirçek biket. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihok.